نو دربارê rewşa penaberan û nûkirina îqameyan ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê derket. Ew jî bi navê deman îctimaiye hate derxistin ku her penaberekî li Herêma Kurdistanê îqameya xwe nû bike divê 500,000 dînarê Iraqî wekû deman îctimaî bide ji bo nûkirina îqameyê û ev biryar jî ziyaneke mezin dikîne penaberan ji ber rewşa wan ya aboriya zehmet. Divê derbarê de şandek ji an bi serokatiya Serhan Hesen serokê Encumena Giştî yê penaberên Sûrî seredana ofîsa serwexan berpirsa derbider û penaberan li Herêma Kurdistanê kir. Da ku çareseriyekî ji vê biryarê re bînin. Dilêdwaneke taybet de ji bo malpera Ark Serhan Hesen serokê Encumena Giştî yê penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê got ku ew ji ber vê biryarê li gel xanim ser we berpirsa derbider û penaberan li Herêma Kurdistanê civiyan û biryara deman îctimaî ku beriya sê rojan derketiye gotûbêj kirin. Her wiha Serhan serbar kir û got ku îro jî wê li gel rêveberê Giştî yê îqameya Hewlêrê bicive û ev biryar wê were gotûbêj kirin û ew ê kar bikin ta ku çareseriyekî ji bo vê dosyeyê bibînin.